Dema we xweş guhdarên ezîz û hêja, Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê li we pîroz be. Demê şima weş goşdarê ezîzî, Roja Ziwanê Dayikê ya Mîyanneteweyî şima rê pîroz bo. Çima zimanê dayikê Haydar? Na persênda zaf muhîm a. Heta nika şeş seyan vêşêrî dinya de cigêrayîşî îspat kenê ke ziwanê dayike nasname û bi her awaya averşîyayîş û komelî mîyan de bi ahenga ciwîyayîşê merdimî ser o zaf zaf tesîr keno. Baş e, em çawa dikarin zimanê xwe biparêzin û pêş ve bixin? Xeylî çî estê ke şeno bikero. Verê heme çî ki ma wazenê ziwanê ma nêmiro û ma zî ze kurdî bimanê ganî ma ziwandê xo rê statuyêndo resmî biwazê ke ma bişê verdibistan ra heta unîversîte bi ziwandê xo ya biwanê û binusnê. Ma pêro zanê, ziwanê ke nêro wendiş û nuştiş o ziwan do bimiro. Baş e, heta ke em statuyek fermî bi dest dixin, divê em çi bikin? Verê heme çî ma ze şexs, her kes ze şexs, ganî heme ca de bi ziwandê xo ya qisey bikerê. Ma gerek keye de, sîte de, dukanan de, nêweşxane de, bazar de, meymaney, meymandarey de, komel û partîyan de, wasitayanê trafîkî de, heta daîrandê resmî de bi ziwandê xo ya qisey bikerê. Bi domanandê xo ya û bi torn û domanandê xo ya bi ziwandê xo ya qisey bikerê. Ma weş zanê ke domanê ziwanê xo bimuso, ziwanê xo yê dayîke bimuso, do şexsê ê domanî de, ê qeçekî de 80-90 ser o ziwan biciyo. Zewbî ke şeno sekero Sabiha? Divê em ji zarok û neviyên xwe re pirtûkên kurdî çi kurmancî çi dimilî bikirin. Divê em di pirsa daxwaza perwerdeya bi zimanê dayikê de sist nebin. Ne bes di roja zimanê dayikê ya cîhanê de çend meşan û çend panelan li dar bixin û çend daxuyaniyan bidin. Divê em îmkanên ke heyî maksîmal bi kar bînin. Wek dersên bijare, wek qursên komelan, wek xwendinên hin zanîngehan. Divê em ji bo zarokên xwe materyelên dîjîtal yên bi reng, deng, bi muzîk, bi hereket amade bikin ku zarok ji zimanê me hez bikin. Ziwan nêbo ma ma nîyê. Coka ganî ma ziwandê xo rê wahêr bivijîyê. Şima weş biciwê, bi ziwandê ma ya biciwê. Wek peyva dawiyê dixwazim bêjim şahîdê kurdbîna me yê herî girîng zimanê me ye. Ku zimanê me nebe em ne em in. Hûn her bijîn, bi kurdî bijîn.